Denge gel, denge Kurdistaniye. جاویدان و چهار رادیو دنگ گلدن باش کدارن هجایی رو 8 گلان 2025 به شمل بروکسل ساعت 13 لامده 14 اوه نوچند نوا روژه ده پیشکش بیکن دسپک چند سر نوچین جبو دیتنا ریبراپو سرلیدان هات کرن دم پارتی لسر سویکاستال همبری سرو سوره önder daxuyan ekda HPG Ragiyan tartışa Türkiye'de girker 774 caran erişi kadın gerila giriye. Lidersibe tevgera da girkeriye devam dike. Daesh lidera zore erişi navende hezene ulekariya hündürün ker. İsrail'e gefli İran'e xuar emeğe veke Hamas'e lebiken. دوباره دم واشکودارن هجم دست به برفریان و چیم خواهد کن جبو دیتنا ریبرا پوجاره کدین سرلیدان هات گرن جپارزرین بروی حقیقی 3 سال رضا انصاری رازی öztürk mazlum دیچ و فایک özgür erol جبو کاربر ریبرا پو ببینن سرلی سردوزگری کماریا بورسای و مدیریتا گرتکای امرالیدان پارزران جبو دیتنا müvekkilin خوایندن ای امرالیه Ömer Hayri Konar Hamidi Yıldırım ve İsa Aktaji hemen serlidanen hevditine girin. Dem partiye pişti ve şandınan uçeyin liser suikastele hemberi sırı süreye önder daxuyani ekda. Büroya çepemene ya dem partiye tekildarin uçeyin suikastele hemberi sırı süreye önder daxuyani ekda. Daxuyani de ev agahi tempar vekirin. Dihin sazin çepemeni u ve şane de nuçe hadine ve şandın kutte de gutun lehemberi endame heta imraliye u serik vekilemeye meclisi sırı süreye önder suikastekatiye kirin. Levma peyvisti pe hadditin ku daxuyani ekvere dayin. Düdüde Nisan'e de vazifedare otoparke demaku vasayita sırı süre önder dajot jedenge jilastiken vasayita hat kete nava gumanan u vasayit biriye servise de encamale koline de lipiş lastike aliye çepe Xafikek tüş aji hesin hatiye tespit kirin ku dikarı bu lastik bi taqine daxuyane dem partiye bi rengi devam dike sırı süre önder ev bu yer ji desteğin partiye ragihan diye u lekolinin nırxandinin pevis hatiye kirin. Bu yer u delilin pevendidar ji makamen fermire hatine ragihandın. Hem partiyame hem jibre sırı süreye önder müjar jinez ve şopan diye. Jiber hassasiyete lekoline bu yer jiraya giştirene hatiye ragihandın. Tekildari lekolin u lepersinehin encameke şember ne giyişliğe aliyeme. HPG Ragihan tartışa Türkiye'de girker 774 caran erişkiriye navenda Ragihandun çepemeniya HPG tekilleri erişen artışa Türkiye'de girker raya gişti bir daxuyare ki agahtar ker HPG dibeje erişen artışa Türkiye'de girker pişti agirbeste hati Ragihandun ziletir bu ne u van agahyandı de 6 7 u 8 gulane leherema şehit delil aroja ve izape kadem berxwedan yengire buhare du caran leherema gari kadin gire kun kani serke u gire si sere caran bigişte 7 caran bu balafren şer hatiye bomba baran kirin. Hafte gulhaneji kadem berxwedana yengire bahare du caran be helikopteran hatiye bomba baran kirin. Ve kedim 5 و hafte gulhane li xakur ki kadem berxwedana yen bere zine şehit şerif u sinine 23 caran likare kadem yek male zevke mje girgaşe girekun dereşe deşta kafiye u giri siser 124 caran limetina kadem berxwedana ye dergele şelgaze u 5 ili 154 caran lehrema şehit delil aroja ve izape kadem berxwedan yengire amediye u bahare 464 caran bigişte 765 caran biçeken giran tobu obusan hatiye bomba baran kirin. HPG diyardike ku şeşe gulane gerlayan dest du erişen arteşa Türk verdane da girkeran lehrema metina erişi kade berxwedan ya bazı kirin. Gerilayan biçalakya sekvaniye bersivavandaye dehaman demede da girkeran bidrune bomba barkiri erişi tünele şer elini qada berxwedana ya dergeleji kirine hezen gerla biçeken niv otomatik desverdan kirine.
Operasyonelleşgeri li Dêrsimê devam dike çavkanên herêmî ragihandin ku hêzên artêşa Tirka dagirker beriya çend rojan li Dêrsimê operasyoneke berfireh dane destpêkirin. Heman çavkaniyan got operasyona hêzên artêşa Tirka dagirker li herêma Alî Boğazî ya li sêkoşiya navçeyên Pulur, Xosat û Çemişgezek her diçe berfireh dibe. Hêjî konvoyên leşkerî ber bi herêma operasyonê ve diçin û dem bi dem herev dê topbaran kirin. Belgodarên Nijer niha di dorê de dosyayek me heye mafê hêviyê bi hezaran girtiyan alaqedar dike. Kerem dike. Mafê hêviyê bi hezaran girtiyan alaqedar dike. Ajansa ANF derbarê mafê hêviyê de nirxandine kiriye û dibêje mafê hêviyê mafekî huquqiyê gerdûniye û di nava feraseta dadgeha mafê mirovana Ewropayê DMM'yê de heye. Robert Winter û John Mitchell ku li Ingilistanê ji ber du bûyerên kuştinê cezayê girtîgehê hetayê li wan hatiye birîn serî li DMM'yê dan. DMM'yê jî biryar da ku piştî 25 salan di girtîgehê de divê mafê hêviyê were pêkanîn. Nabe ku mafê jinû ve tevlîbûna li nava civakê ya mirovan ji olê bê rakirin. ANF dibêje li Tirkiye mafê hêviyê di nava qanûnan de nîne û analîza xwe wiha dewam dike. Bi taybetî qanûna tekoşîna li dijî terorê bi rengekî ku ceza heta mirinê bi cih bê anîn hatiye amadekirin û mafê jiyana ku bi huquqa gerdûnî û biryara DMM hatiye misogerkirin bin pê dike. Li Tirkiye îstîsnayek weke erka efûyê ya serokkomar heye. Lê ev maf jî bi awayekî keyfî tê bikaranîn. Dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê DMM'yê têkildarê mafê hêviyê yê ji bo rêbera po adara 2014 de biryar da. Desilatariya AKP bi daxuyaniyên mijûlkirin û manipülatîv hewl dide ku biryara DMM'yê bi cih neyne. Li gel serlêdanên parêzerên rêbera po jî heta niha ti gav nehatin avêtin. Dem Partiyê têkildarî bicanîna mafê hêviyê di tîrmeha 2024 de pêşnûme qanûn pêşkêşî Meclîsa Tirkiye kir. Di pêşnûme qanûnê de 1453 kesên ku cezayê girtîgehê yê heta bi hetayê yê girankirî li wan hatiye birîn, hate bibîrxistin û hate xwestin ku guhertin bên kirin. Dem Parti û DPP ji bo banga rêbera popîkên civakê û nîqaş bikin derî bi derî digerin. Li herêma Botanê jî xebateke berfireh tê meşandin. Endama Meclisa DPP Hikmet Duman têkildarî xebatên li vê herêmê agahî dan. Hikmet Duman dibêje şerê heyî bandora xwe li tevaya civakê dike. Birêz Öcalan tevî şert û mercên giran zindanê ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd tê dikoşe. Di çarşoya bangê de em mal bi mal gund bi gund serdanayên gel dikin. Gelê Botanê gelekî berxwedê re. Divê herkes têkoşîna xwe mezin bike û destê Birêz Abdullah Öcalan xurttir bike. Armanca naskirina mafê hêviyê de 46 rêxistinên civaka sivîlî û baroyan di rojên borî de daxuyanek hevpar dan. Weqfa Aştiyê ji metna daxuyanê îmze kiribû. Ji Weqfê Fatma Ünsal derbarê daxuyanî û mafê hêviyê de axivî. Fatma Ünsal wiha dibêje. Di cezakirinê de cezeyên muhebbetê bi armanca cezakirinê nêdayîn. Di vir de armanca esasê ku mirov bi civakê bê qezanc kirin. Ji ber vê piştî salan şûn de ji bo mirov jinû ve bi civakê bên qezanc kirin divê şert û merj li ber çavan werigirtin. Li çarçove sûcên li hemberî dewletê de mirovên bi salan girtine û ji mafê hêviyê feydeyê nagirin hene. Ji bo vê me got divê civak û meclîs vê bike rojava xwe de. Hêviya me ev e ku bênî qaşkirin û divê pêvajiyê de bikîje armanca xwe. Fatma Uysal balkişan serbangayê Aştî û civaka demokratîk ya rêbera pov got mafê hêviyê ne tenê Abdullah Öcalan bi hezaran girtiyan alaqedar dike. Gelek mirovên cezayê muhebbetê giran hene. Dema mafê hêviyê pêk bê di serî de Birêz Öcalan vê bin pêkirin mafaniyên li ser girtiyan jî bi dawî bibe. Birêz Abdullah Öcalan û mirovên din vê fedayî vê feydeyê bigirin. Endamê Komîteya Azadiya ji Abdullah Öcalan'a ya Başûrê Kurdistanê şoreş Xıdır derbare azadiya rêber Apo de axivî.
کۆمیتەی ئازادی ئۆجەلان بە ئەرکی خۆمانی دەزانین کە پەیامی ڕێبەر ئۆجەلانیش جێبەجێکردنی پرۆژەی نەتەوەی دیموکراتە بنیادنانی کۆمەلگایەکی دیموکرات کە هەموو پێکاتەکان هەموو نەتەوەکان بەبێ جیاوازی لە خۆیدا کۆ بکاتەوە یعنی جیاواز لەوەی کە سیستەمی دەوڵەتی تورکیا بە تایبەتی ئاکەپە و مەهەبە کە چەندین ساڵە سەپاندویانە بەسەر نێتەوەی کورد بە تایبەتی گەلی کورد لە باکووری کوردستان کە یەک نەتەوە و یەک ئاین و یەک ئاڵا کە ئەمە پێویستە تێپەڕێنین ئیتر کاتی ئەوەیە پرۆژەی ئاشتی پرۆژەی ڕێبەر ئۆجەلان وەکو خۆی جێبەجێ بکرێت لە کۆتایە ئێمە وەکو کۆمیتەی ئازادی ئۆجەلان خۆمان ئەرکدار دەبینین لە بەرامبەر هەموو ئەو ئەرک و ئەو پرۆژانەی کە خوا لێ خۆش بوو سڕی سوورەیە ئۆندەر تەواو نەکراوە پێویستە تەواو بکرێت ئێمە خۆمان بەرەکدار دەبینین چکە لە کۆتاییدا خەون و پرۆژەی ئۆندەر خەون و ئاواتی بەڕێز عەبدوڵڵا ئۆجەلانە کە هەمووان بتوانین لە چوارچێوەی سیستەمی کۆنفیدراڵی دیموکراتی نەتەوەیەکی دیموکرات و نەتەوەیەکی ئازاد بنیاد بنێت. Emek têkoşîna Sırrı Önder bi domînin jinên ku çûne serdanên şînê ku ji bo Sırrı Önder de axivîn. Endama mafê mirovan Sevîl Turgut wiha dibêje bila serê hemû gelên Tirkiyeyê saxbe. Mîsyoneke mezin Sırrı Önder li vî welatî hebû. Hesrê dawiya welateke di navê Aiştî Aramiyê de hebû. Tevî hemû êrişên tundiyê tevî hemû şerdên girtîgehê wî dev ji têkoşîna Aiştîyê berneda. Em pir xemgînin û dilê me de welatiyek mezin firan. Em ê têkoşîna Sırrı ji cihê hiştiye bidomînin em ê peyvîra xwe bînin cî. Endama koordînasyona jirana Dem Partiya Alaz Gülveren axivê got Sırrı ji bo me gelek binirxo jiyana xwe da ser têkoşîne. Em ê ji bo hemû kesên ji bo Aiştiyê jiyana xwe ji dest dane û ji bo Sırrı Önder têkoşîna xwe bidomînin. Gülistan Özbek jî got ew bira û dostê Kurdan bo wê aştiya ku dixwaz wê pêk bê wê teqe ser bikeve. Çalakê nûbetê ya li wargeha penaberan Aşêt Rûstem Cudî Maxmûrê dudume çalakê bi armanca azadiya fîzîkiya rêberapo hatibû destpêkirin û bi dewrkirtina koma 129 di roja 658 de dudume. Piştî rêzgirtinê li ser navê koma 128 hevserokê şarêdariya wargehê Edban Yılmaz axivî. Edban Yılmaz pêşî Sırrı Önder bi bîran û nöbet bi duruşmeyan radestî koma nû hate kirin. ku çalakiya 84 roja tê berdewam kirin. Di meha Gulanê de bi şehadeta şehîd Sırrı Önder em weke gelê wargehê sersaxî ji rêberap û ji malbata birûmet ji tevvayê gelê Kurd û tevvayê xebatkarên Dem Partiyê re dixwazin. Bihêviya aştiyekî birûmet. Bêjî zererû apû. Poşmantî qebûl nekirin berdanaviyê 11 mehan hate talûq kirin lejne îdarê û çavdêriya girtika Şakiranê ya li Aliya ya İzmirê berdana İbrahim Tekînê 67 salî 11 mehan hate talûq kirin. Tekîn di Dudeyê Gulanê de derxistin pêşberî lejne îdarî û çavdêriyê ferskira poşmaniyê qebûl nekir. Kurê Tekîn Rezan Tekîn tekîler rewşa bavê xwe axivî wiha got. 30 salin îşkencelê tê kirin. Bavê min e ku tu tiştekê wê tune bû ket girtikehê niha nexweş e. Tekîn dazanin ku bavê wî di çarê Gulanê de telefona wî kiriye û biryara talûqkirina jê re gotiye û wiha berdewam dike. Dema ku telefon kir got ku poşmaniyê ferz dikin. Bavê min ev yek qebûl nekiriye ji ber vê yekê berdana wî 11 mehan talûqkirine. 30 salan xwe daye wê rabe poşman bibe em ji wekî malbat qetiyan qebûl nakin. Bavê min got ez bimirim jî qebûl nakim. Divê ev lîjneya ku navên da bêhûqiyê ye demil dest bê fesîh kirin.
li Silêmaniyê welatiyeke hat kuştin yek ji birîndar bû bûyer vê sibehê qewimî li gor agahiyan welatiyê bi navê Awad İsmail û kurê xwe erez ji bo barê xwe bibin Îranê ketin rê lê li gundê Sürebanî ya herêma şarbajêra Silêmanî hêzên Pasêwanên sînor yên Iraqê gulewan reşandiye di êrişê de arêz Awad İsmailê 17 salî jiyana xwe ji dest daye bavê wî jî bigîranî birîndar bûye malbata Awad İsmailî ji gundê Kanî Güwezî ye. Fermandariya Giştiya Hêzên Ewlekariya Hundirîn têkildarî êrişa Daişê ya li gundewarê Dêra Zorê daxuyaniyê koşand. Di daxuyanê de hat diyarkirin koşandiyên çeteyên Daişê 2 saat di 21 de êrişî navên de Hêzên Ewlekariya Hundirîn a li bajarokê Zîbanê ya kantona Dêra Zorê kiriye. Hat diyarkirin ku êrişkarên bi motorsîklet bi çeka RPG êrişî navên de Hêzên Ewlekariya Hundir a Zîbanê kirine û wiha dibêjin. Hêzên me yên li cihê bûyerê bilez bersiva êrişê dane û ti ziyanên li endamên me nebûye. Ji ber zexta bersiva bilez a hêzên me de êrişkar reviyane. Carekê din em dibêjin ku hêzên me de erka xwe ya welatparêziyê ya parastina ewlehî û aramiyê pêk bîne û têkoşîna li hemberî şaneyên çeteyên Daişê û hesabpirsîna ya ji ber sûcên wan bidome. Li Sûriyê di rojekê de 16 kes hatin kuştin navên de çavdêriya mafê mirovan a Sûriyê Sohrê bilançoya 24 saatan ya li serî ya daxuyaniyek da. Sohrê di daxuyaniyê xwe de wiha dibêje. Li bajara Ezazê sê sivîl de êrişeke çeteyan a li dijî şîrketeke bazirganî Erebeyan de hatiye kuştin. Li bajarokê Eşrefiye Sehnayê jî di şerê çekdarî Durzî û hêzên desthilata Şamê de du endamên hêzên ewlehiyê yên desthilata Şamê û 5 çekdarên xwecî hatine kuştin. 6 durziyên ku beriya hefteyekê di kemîna hêzên hevkarên desthilata Şamê de birîndar bûbûn jiyana xwe ji dest dane. Li bajoreke tîpa İmam ê gundewarê Bakurê Hamanê ajokar di êrişa çekdarên nenasve hatiye kuştin. Li taxa Qisûr û bajarê Hamayê zarokek ku beriya çend rojan di teqandina ketûber a guleyan de birîndar bûbû jiyana xwe ji dest daye. Hüsyan li baregeha Ramonê ya İsraîlê xist. Berdevke Hüsyan Yahya Sarê bi daxuyanekê ragihand ku wan bi dronayan du çalakiyên leşkerî pêkaniye. Di çalakiya yekemîn de bi du dronan li balafirgeha Raman a İsraîlê hatine xistin. Ya duyemîn jî bi droneyeke Jefa hedefeke girîng ya İsraîlê ya li Yafayê hatiye kirin. Yahya Sarê diyar kir ku hêzên deryayî û hawayî yên Yemenê keştiya Amerîka ku balafiran dihilgirine û çend keştiyên dinên Amerîkayê bi mûşekek balîstîk û hejmareke dronan li Bakurê dereya Sor kirine armanc. Berdevke Husyan Yahya Sarı herî dawî dibêje hêzên me êrişeke hawayî ya artêşa Amerîka jî têk birine. Balafireke F-18 ya Amerîka jî hatiye xistin. Keştiya balafiran Turuman jî ber bi Bakurê deryayê Sor ve Revyayê. Em ê heta rawestandina êriş û ambargoya li ser Xazayê çalakiyên xwe bidomînin. İsraîlê gev li Îranê xwar em ê weke Hamasê lê bikin. Wezîrê Parastinê İsraîlê İsrail Katz têkildarî alîkariya ku İran dide milîsên Husyan daxuyaniyek da û İran hişyar kir. Katz di daxuyaniyê xwe de wiha dibêje ez hişyariyê didim wan lîderên İranî ku rêxistina terorê ya Husyan finanse dikin, bi çek dikin û bi kar tînin. Sîstema wa ya wekîl bi dawî bû û çarçoveya şer de hilweşiya. Ji niha û pêve hûn berpirsyarin. Me li Beyrûdê çi bi Hizbullahê kir, li Xezayê çi bi Hamasê kir, li Şamê çi bi Esad kir, li Tehranê jî em ê heman tiştî bi we bikin. Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron û Serokkomarê Şamê demkî Colanî li Parîsê hevdîtîn kirin. Piştî hevdîtînê daxuyanek hevpardan çepemeniye. Macron di daxuyaniyê çepemeniya hevpar de got
Hevkariya me li ser bengê têkoşinalê de jî Hizbolayê kêmkirina bandora Îranê ya li Herêmê û pêkanina aramiya Sûriye û Lübnanê ye. Bi pêşkêşkirina arşîv û tecrübeyên xwe yên di vî warî de em amade ne ku ji bo destpêkirina müzakereyên têkildarî vê bu yerê bibin alîkar. Ji bo vê mijareyê beriya çend hefte derfeta hevdîtînê çêbû. Ji bo parastina hemû Sûriyeyan kok, ol, bawerî û nêrîna wan çi dibe bila bibe, divê ku her tişt were kirin û berpirsyariyên komkujiyên li dijî durziyan werin da rizandin. Macron têkildarê êrişên İsraîlê jî ev tişt gotin. Êrişên İsraîlê ya li Sûriyeyê pratikeke xirabin û vê ewlekariyê wê mîsoger neke. Dema ku mijar dibe bombabaran û êriş li gorî nêrîna min dibe pêkanînên xirab. Bi pêkirina yekparçetiya axa cîranên xwe re hûn nikarin ewlekariya welatê xwe pêk bînin. Rêbaza ku îro tê bikaranîn ne ew rêbazek ku dê ewlehiya demdirêja İsraîl û gelê wê pêk bîne. Riya herî rast jî xurtkirina lihevkirinê ye. Di şerê Hindistan û Pakistanê de herî kêm 43 kes hatin kuştin rêgeşiya li ser xeta Keşmîrê ya navbera Hindistan û Pakistanê di navbera her du hêzên nuklerî de veguherî rageşiyeke metirsîdar. Serokvezîrê Pakistanê Sipras Sihar daxaftina xwe ya neteweyî de got tola her dilopa xwîna şehîdên wê bêhlanîn. Wezîrê Parastinê jî anî ziman ku welatê wî di berpirsiyariyê de wê dereng nemîne. Artêşa Hindistanê jî ragihand ku wan berpirseke bi pîvan dan êrişên bêsebeb. Her du welat ku ji sala 1947 û vir ve li ser Keşmîrê li hev nakin beriya niha jî bi hev ketibûn. Bu yerên da wî rîska şereke nû yê li Herêmê bi xwe retîne. Belê godan jemen û çênîn û pêşkêşkirin ji bo godarkirina we spas ana xatirê we dem baş.